جەژنە ئیرۆ دووری دەستم لێ دلێم ناخۆش چییە؟ ئەو جیهان یەکسەر ji min re bête ey mehweş çiye? بۆچی هەر کەس ڕووگەش و دڵشاد و ئازاد لێ تەنێ ئەز ji vê دڵشادiyê bê par û doz û beş çiye؟ ger spîtî bêtenik min ew şirîna çavbelek ew ji lêvan xweş bidî min maçekê ox xweş çiye؟ her kesî dostek hebî lê min çira yarek nebî tev diçin Quds û Hicazê ger biçim laleş çiye؟ ez giham ava heyatê şadîmanî ez dijîm lê di dil de agirek ev agir û atêş çiye؟ min gula cûrî bi desta canişînê dîlberim dê çikim xar û xesan sed toluk û kelbeş çiye؟ ger nebil bildil bi jokê sorgula rûgeş bitin rûmeta wî bilbilî bê sorgula rûgeş çiye؟ bextê tarî key spî bî magelo hêvî heye carekê hemêz bikim lê çar û pênc û şeş çiye؟ wey li ser çavê me bê ew lêv şêrîn û kenşeker lê nizanim ew giranî lenc û lar û meş çiye؟ ey şepala dil bi bala nazik û gerdem bi lor ger tu canî ez laşim lê can tenê bê laş çiye؟ carekê çavên direş dîn û ji dîn ez dûr kirim min di dil tîr bê ji marin tev ji çavên reş çiye؟ min ji pîrê berderê meyxanê pirsî ez benî her dema dîlber dibînim ez dibim bêweş çiye؟ badeya şêrîn bi min da got binoşe sede dil da bizanî kameya pir sade û bêxeş çiye؟ min ji dest wî bade nûşî toşî bêhoşî dibûm çûme govend û sema malewleb û kerkeş çiye؟ navê dîlber tim li ser lêva bû wek navê Xwedê rast û çep têm û diçim sed bakur û bareş çiye؟ ez di vê rê de biriştim ciger û dil bûne xwîn min ji nû zanî evîna serxweş û bêhişt çiye؟